Ev xîvetên hûn dibînin yên awarên Şingalê ne û niha li komelgeha Şariyane ji derveyî kampa jiyana xwe diborînin. Lê wekû ew didene diyarkirin ku digel hatina werzê zivistanê jiyana wan pir zehmet bûye û pêtevî bi harîkariyên evî werzî hene. Ji ber ku digel hatina baranê gelek zerer û ziyanê bi wan û kel û pelên wan keftiye. Wedayê me tu dibînî heta nuha gaz nedayîne me û tu dibînî cemeda gelekê qewî ye û tu dibînî halê ma me tî van van belengaza dibînî vê bîlê ketîne ber vir de heta av çadirgên me nebe û vî xwedê me hûnî wedayê me dibînîn wedayê me zehmet e bê gaz van zarokê dihûr heta nuha gaz nedayîne me. Û me hêvî heye gazê binde me û misaedeke me bikin û. Di wed'ê ma katî wed'ê me dibînî bi xwedê ne gaz heye, baran e, zivistan e, bi xwedê cemed e. Tiştek nehatiye ji me re. Bi xwedê eve teqrîben şeş heyva tiştek ji me re nehatiye. Xedemateke me nameşînin. A tî tî min dibînî carê ev berî î î îsbûekî ye berî deh roja ye hatin boriyê kir vê derê kolan me cariyê avê bine nav şariyê. Ev wed'ê ma xerbitandin li vê derê. Em ê teebîne, tiştek şol nîne. Awarên di nava xîvetan de û bi taybet zarok dibêjin ku jiyaneka pir zehmet diborînin ji ber ku ev werze werzekî sar e û ew jî înana ber çav ku heta niha harîkariyên wekû pêtivî negehtîne wan û bi taybet yên werzê zivistanê. Rastî wed'ê me li vê derê hûnî dibînin û kamîrawa çavkê kamîrawa jî dibînin li vê derê wed'ê cemaeta Êzidiyê Şingalê bi rastî gelekê pîs e. Ne gaz e, zaroyê di wan hemû dihûrin, dinya cemî de bi naylonekî de ye. Li vê derê xwedî dibînê hemû heriye kes nikarî derkeve carê me bes li me binêrin. Me li vê derê sar e û baran e, em bin mişem'a deyne, baran e û ba ye û çadirkê çadirk hemû dibînî hemû mişem'ê di wanê qul bin a baranê tî rekeva ba me de. Niha bi sedan xêzanên awareyên Şingalê ji derveyî kampa jiyana xwe diborîn ku metirsiyek li ser wan û zarokên wan heye digel hatine evî werzê sar. Aware her aware ye, çi di nava kampa de be, çi di nava kavila de be, çi di nava cihên bê ser û berên wekû hûn dibînin tê de bijîn. Ev e jî û digel hatina werzê zivistanê jiyana wan kevtê di metirsiyê de ye. Lewra daxwaz dikin bi zûtirîn dem harîkariyên evî werzî Bigihne wan, da ku çekê jiyana wan û zarokên wan ji metirsiya vî werzî bête dûrêxistin. Ekrem Derwêş Kanalê Badînan Saet. Şariye.